Dem baş bû hemî hevala. Cima temî bixêr hatin careke dî digel bernameyê vegerîn. Ev rû kejî eger Xwedê hez kir dê xeleka heftê ez dibêjim ji bernameyê xwe dest bikin. Xeleka vê carê tiştekê gelekê muhîm e ew jî ser wekî her car dibêjin tiştekê muhîm e vê carê ser nihêniyeka jiyanê. Ez hez dikim hîn heta dimayîkê wekî her car dibêjim hîn gel dabin û bibînin vê nihêniya jiyanê dibî dibû te jî bide mifayekê gelek gelek giring û tu bi xwe mifayê jê bibînî Di rojên bihê de yan jî dahatûya xwe de di jiyana xwe de yan jî alîkarî bi gel kesekî. Xeleka xwe bike dest pê bikin ew jî kesekî wisa ma rîsalekî ya firê kirî dibêjîtin ez kesekî gelek gelek yanî yek keyfxweş im yanî min hemî tiştê heye her tiştekî min vitî heye belê hindek cara ser vê keyfxweşiya xwe yan jî xweşiyên xwe yan jî ku min her tiştekî heye hindek cara ez tûşî hindek xeletiya dibim wekû şêwekê batranî bû min çêdibît Şiklên wisa behs dikin dibêjin ez ê çawa evî tiştî ji dev xwe rakim yanî hindî keyf xweş bim xeletiyan nekim. Wisa dibêjin dibêjin ez hes nakim yanî ser hindek xweşiyê xwe yan jî ku zêde pare bi dest min ket yan jî ez zêdeyî keyf xweş jiyan de ez hes nakim yanî Xwedê ji bîr kem yan cûrekî wisa çimkî ez her hes kem berdewam dî xwe ke Xwedê biçim û tiştên baş bikem û tiştên dirêz bikem lewma dibêjin ez hes nakim ji vo tiştayê dîr bim û batran bim yanî bigihite cihekê wisa ku bîde cihê xeletê yan jî cihekê wisa ku hindî me her tiştekî hey xeletê pî tiştî bike me Xwedê da min. Berîn wisa got daxwaza harîkariya ji me kirî ka ez çi bikem çi tişt baş e ez bikim. Şivekî wisa me bersivayî day ew jî ku hinde axiftin wekû çîrokekî me serhatiyek yan jî tiştekî wisa yê biçîk me bû gotî ez hez dikim nû kes çîrokê bêjim dê hemiyê me çi babet dirist kirîbû ne firê kiribûn çi dirist nekiribûn me çi babet wisa bû ne firê kirîne ku babetî bidan me ser lema hemû vê carê ew tiştê bi axiftinên xwe û nivîsîna xwe me bi got yan jî bi dengên xwe tiştên wisa ez dê şîna rîsala da mesela ma ez dê bi dengê xwe nûke bêjim ka me çawa harîkarî kiriye û me çi gotiye. Ji ber hindê me dê vê tiştî jî dest bikem ewlîka ji çîrokekê piştîngê dê ser çîrokê axivim ka merema çîrokê çi tişt bû. Di kevin de melikek hebû. Ew melikek jî biçek wekî vî kesî bû yanî hemî tişt hebû melikekê mezin bû yanî her tiştekê vîyayî hebû her parekê vê her tiştekê vîyayî dest xwe ve êxistî û hew tişte hemî hebûn gehişt bû her armancekê yan jî her hedefeke xwe heyî. Ber hindê hindek cara wekî hinde nexweşî bû çêdibûn û hindek cara jî hindî çû kete di xweşiya de yanî xwe ji bîr vedikir yanî yanî piştî wan nexweşiya hindî ketiye di xweşiya de hindek karin xelet kirin bi wan xweşiya yanî gelek cara da mişkîla pê ket yan jî tiştên nebaş pê ket yan jî tiştekê nedirist. Ber hindê heresek hebû gote heresê xwe Ez dê heft rojan mecalî deme te. Gotî tu bi min tiştekî wisa bike ku demê ez keyfxweş bim yanî wel min nehêtin ez xeletiya bikim yan jî xwe ji bîr ve bikim yan jî tiştekî kire bikim yan jî xwedê ji bîr bikim van tişta wisa. Ew melke jî wisa bû. Û demê ez yê eciz jî yanî yê dilteng yan jî nexweşek tiştekî wisa hebît ez hez dikim tiştekî wisa hebît yanî her bişêt harîkariya min ket her du dema yanî her du haleta de bişêt kontrolê li ser min biketin. Gotê min tiştekî wisa divitin yanî di van her du haleta de çi yê eciz bim yan jî çi yê keyfxweş bim di her du haleta Her du halete de harîkariya min biketin, min bihêlte ser hişit xwe yanî xwe ji bîr venekem û ser de neçim yan jî bêjim gele eciz ne min heta xwe ji nav bibim. Min ca gote heresê xwe ez ê heft roja mecalê de me te tu min tiştekî wisa dirist key ku min ji vî tiştî dîr bêxî. Gotî eger te neşiya van heft roja de wî demî ez ê te keme zîndanê ve. Heresê wî çi kir? Necar bû yanî sê çar rojek çûn hindî lê geriya dî çi kem bextê xwe dî eve çi tişte wisa hatiye rêka min de dî çawa lê kem yanî demê keyfxweş jî Xwe ji bîr ve neket û xeletî neket û demê eciz jî wekî dibêjin bêhûş nebîtin yan jî karê xelet neketin yan jî xwe tûşî mişkîlan neketin û gelek eciz û xemgîn nebîtin. Her ez xwe girêdê çawa vî tiştî kem heta pênc şeş rojek borîn çûyîn her nazanî. Rojek tenê ma nazanîn di çi ketim çû def hevalakê xwe yê gelek gelek kevn ew herese çû def hevalakê xwe gotê hal û mesele ev in eger tu van heft ez vî tiştî dirist nekim dê min zîndan ketin û ez êdî Êdî ji karê xwe jî ême dî rêxistin. Vêca ewî hevalê wisa bersiva wî da, Gotê wê bike ya ez bijme te. Yanî rojek tenê mabû gotê wê bike ya ez bijme te. Wî heresî gotê ya çi tiştê te vêt ez bikim. Wî hevalê heresî gotê gustîrkekê bîne, ser gustîrkê binivêse dê borît. An jî ser çeke eve jî dê borît. Û gotê wê gustîrkê dev melikê xwe blokê de tila xwe. Wî heresî got heval xwe eve tu çi dibêjî ez çawa tiştekî wisa bikim pa ger ev tişte bi dilî nebû çareser nebû dê wî gofkî min ji nav bedin dê min kujîtin ez tirana jiyana wî bikim. Ewî hevalê heresî gotê tu vê tiştê bike eger tiştek çêbû ez pê mesûl im. Heres jî çû îna zîka her tu rojê de gustîrkeka wisa dirist kir û wisa sernivêsî dê borît eve jî dê borît çi kir eve jî dê borît wisa sernivêsî û daf heres û daf Çi dibijinê ew gustîrke daf melikî roja wî jî bi dimayî kat melik çû gustîr gustîr kire tila xwe. Gustîrke kire tila xwe û gote heresî temam min eve dît. Ez yekî me tila xwe her dem me dikevim me dixweşiyekê de û min hewleka xeletiyekê tiştekî wisa bikem ez paşê tu pê mesûliyekê min xeletî kir. Û her dema ket me eciziyekê ji de û gelek pê nexweş bûm û gelek pê eciz bûm herişîm wê jî tu pê mesûlî. Vêca ji ber hindê ka hevgusîrkê dê çawa min parêzîtin dê li wan deman li wan haleta de bînîn. Demê meriv ketiye di gelek xweşiyeke mezin de çi nebû tiştekî wisa çêbidin ku xeletiyeke mezin biketin yan jî wekî bêjin ji hesîdiya xwe yan jî ji bexîliya xwe hindî tiştekî hey wel wî hat ku ew tiştê dewr û berên wî jî hemî bi dest wî ve bihên welê hat yanî nezirê xelet bû çêbûn sehkî re gustîka xwe çêkirî eve jî dê bûrît. Çawa eve jî dê bûrît? Melekî wisa hizûra xwe kir eve dê bûrîtin yanî Ev xweşiyên nû kesê de hemî dê bûrin, ev mal û milkê min, ev tiştê hemî dê bûrin, namînin. Wextek dê dê hemî ji nav çin dê bûrin yan jî dibî çevrokevê din yan sibayê ev tişta xir dê bûrin û namînin malê min dê hemî çî din hizra xwe tê de kir. Piçekî hate ser hişê xwe yanî piçekî kontrol ser xwe kir û careka dî ew xeletiye nekir ew wî hizir tê de kirî. Muhîm hindek wextên dî çûn û hatin kete hindek haletên eciz de yên nexweşiyê de û careka dî sekirek gustîrka xwe ser nivîsî eve jî dê bûrî. Wextê sergirê ku sîrga xwe çikirî eve jî dê bûrîtin êk ser piçekê serhişê hate xwe hate xor yanî ew eciziya ew tê de kete ketiye tê de hizira xwe tê de gir ku ev eciziya dê bûrîtin namînitin hemî çend wextekê kêm e çend rojekin yan jî çend heyvekin yan jî çend heyamekin biçîkin dê li wextekî hetin û dê ew nexweşiya jî bûrît wisa melekê hizira xwe tê de kir ji wî barodoxê jî darbaz bû keyfxweşî û jê bûrî êk ser destxweşî li heresê xwe kir û gotê destxweş te karekê gelek canê kirî. Di vê çîrokê de me wisa diyar kir, demên xweş û yên nexweş her demekê jiyanê hebîtin, hemî dê bûrin. Ne ku tu gelekî keyfxweş bî bijî min her tiştekî heye her tiştekî bi dest min ve hatî yan jî wel te bitin ku Xwedê ji bîr ke yan jî wan nîmeta ji bîr ke yan Xwedê li gel te kirîn heta ku vêca wextek dihêtin ew deme bûrin û tu bikeviye vêca di haletên berteng de careke dî wan nîmeta ji bîr ke yan Xwedê li gel te kirîn û her wisa bi wan nîmeta hinde xeletiyên mezin pê bikey careke dî peşîm gelek gelek peşîman bî û xwe ji bîr ve bikevî. Her wisa demê dikevîne nexweşeke mezin jî de bila em her hizira xwe careke dî bikeyn ku ev deme jî dê bûrin. Lewma min di vê xeleka rike de di vê ya tiştekî gelek gelek nihêniyeke wisa bû hemiya diyar kem. Her tu bi xwe her nû ke yanî wekî tiştekî wisa bi xwe dirist ke çi gustîrik bît yan jî çi ristkek bît yan jî çi muhîm tiştekî wisa yan jî ser forêlê xwe yan jî ser cihekî wisa binivîse ku ew tişte ew cihe hemî gava hemî gava bihte dîtin. Her wextekê tu lê bî çi nexweşî bî çi xweşî bî her çi tu lê bî ew tişte bihête dîtin û tu sehkê da ku demê dikeve tu wê nexweşiyê de yan jî wê xweşiyê de her du demo de her du haletan de sekê û bêjî dê û tê bigehî ku dê bûrîtin. Înşallah wisa pêviya Xwedê ve wek ku vê nihênî eger hîn kar bînin gelek caran û ya dijî wekî em bêjin yanî şukra Xwedê wan tişta xwe re ekîd ew jî her dê hebin bes ev e wekî nihêniyeka dî ya biçîktir Hîn kar bînin da ku li hemî haletan de yanî ji dîrî nexwe ji dîrî nexweşiyê bû eciziyê bin jî û her wisa ji dîrî kerb û hesîdiyê jî bin û xeletên wisa bigen ku li dîf malê xwe hindî te para mala milk hevî din an jî kevê di gelek xweşiya de ser wan xweşiya jî were ku dî xeletiya pê bikey. Lewma ez bêjim cihekî wisa tiştekî wisa binivîse eve jî dê bûrîtin çi eve jî dê bûrîtin yan jî dê bûrîtin ev muhîm tiştekî wisa binivîsî cihekî wisa nihêniyeke wisa bi xwe dirist bikey li cihekî ku ew Ew tişte hemî hemî dema bihête dîtin. Çi gostêrî wî wekî me gotî yan jî çi li ser folênekê binivîsî yan jî çi li her cihekî wisa muhîm bes bihête dîtin ta ku demê dikevî di wan halata de careke dî sehkeye û bibînî ku ev e jî dê bûrin û careke dî bê ser hişên xwe ve. Ne ku bes vica vê nivîsînê binivîsî û hema her demekê tu sehkeyê û bixînî bêjî ev e jî dê bûrîtin û careke dî hema ji hizira xwe nede ser. Ez hez dikim yanî demê hîn nivîsim tiştekî wisa dikin nêniyeke xwe wisa bi xwe dirist dikin ez hez dikim wextê hîn dixînin gel Xwendinê ne ku hemû bes bixînim gel xwendinê pişte te zira we de hizira xwe tê de bikin di wî tiştî de wê hîn tê de yanî wisa çêkirî eve dê bûrît yanî hizira xwe wisa tê de bike ku çi nexweşiye çi xweşiye çi tiştê tu tê de bî wisa hizira xwe bike eve jî dê bûrît namînêtin wisa tu hizira xwe tê de bike namînêtin lewma eger te ev hizire kir û tiştekî wisa li dev te peyda bû wî demê dê bitirêye ser şin xwe ku ev tişte dê bûrîtin wekî me gotî çi xweşî bîtin yan jî nexweşî. Ne ku hindek kes hebin bêjin Ma hema her tiştek dê bûrî ten her nexweşiyek bî yanî her tiştekî wisa bî her dê bûre ma her bijîn dê bûrî dê bûrî dê bûrî erê hemî tiştek dê bûrin her tiştê hebî ten bihête rêka te çend nexweşî bin hemî dê bûrin me gotî ev cîhan e madem pêxember silav lê bûn bûrîne madem cîhan bûrîne madem tişt hatîne guhorîn madem ev tişte xir dê bûrin û namînin madem melaîketên mirinê dê bûrin û namînin madem ev tişte xir dê bûrin û namînin erê me yan jî bijîn em çend bendeyeke biçîkîn me çi elaqe di vê cîhanê ve heye heta em bimînîn bo her û her tiştê me divê bi dest xwe ve bînîn bo her û her û her û her digel me de bimînîtin. Wekî me gotiye tişta xir dê bûrin û Xwedê jî çendîn cara de Quranê de behsê sebrê ve kirî û sebr êk ji mezintirîn. Wekî dibêjin îmana bisirmanî. Eger mirovî sebir nebîtin dê gelek gelek bi zehmet bît mirov bişêt pêngavên jiyana xwe çi li gel xweşiya bîtin yan jî çi li gel nexweşiya bîtin gelek gelek bi zehmet bît mirov bişêt wan pêngava pavêjîtin. Hêviya min ew e we xeleka ev rikeb tiştekî muhîm ve yan jî giring ve wergirt bîtin ne ku hema em tenê bêjîn û ji qesta û borî bidin û kesek dîv çûnê yan jî guhdariyê bo negetin û dîv wan kirî re neçî dîtina bigeyînin. Ji ber hindê ez gelek gelek dê pê xweş me ger her yek ji we kel dev xwe wî tiştî biketî me gotî cihekî wisa çê çêken eve jî dê borî cihekî wisa ku herdem bihête dîtin dê gelek gelek harîkariya te ketin û ne bes ku bixînî wextê tu dixînî bila lop çi te hizira te de hizira xwe baş baş tê de bikey çi xweşî bît yan nexweşî hizira xwe wisa tê de bikey eve jî dê borî din. Berîkana xeleka çûyî jî me ji bîr nekirî ew jî ew nivêsînên vêrê dibîn ew kese derket serkeftiyê wê xeleka çûyî. Û biborin cima em geştine di mohîka berîkanên xwe çi berîkandên berîkanên dîna bin heta çendeka dî ew diyarên me belav kirin her ew tinê bûn. Belê her kesekê divêt wî tîşirtê me gotî bi dest xwe ve bînîtin ew ê nikeyîn ser şaşê dibînin. Her kesekê divêt bi dest xwe ve bînîtin ew çi buhaya xwe bidetin û çi te her cihekê hebîtin bila bi şêt peywendiyên me bigetin em dê bo her dîzaynekî wî vê dê bo firekên ew şêt bite her cihekê li Kurdistanê hebîtin dikaneka hebît ez zan cihên wisa nikeyên heyîn hîn dê benevêrê dê bo wekî wî dirist ketin. Çi dîma bêjim em geştine dûmayka xeleka evro jî heta muhîno xeleka heştê xwedê digel we bîtin û bi xatira we.